Davxaniya zangeha Rojava û deseya perwerdeya Herêma Cezîrê. Herêmên Bakur û Jelatê Sûriyayê kopsalane bi xwe birêve dibin heta radeyeke pir baş ewlehî û aramî li wan peyda bûye. Di encama şoreşa gelên herêmê de gelek destkeftiyên giranbuha hatine bidestxistin. Lê dewleta Tirk a dagirker hewl dide ku aloziyeke zêdetir li Sûriyeyê bigiştî û li herêmên Bakur û Jelatê Sûriyeyê peyda bike. Piştî derbasbûna zêdetirî 10 salan ji krîza Sûriyayê û destwerdana Tirkiyeyê ya neyînî di vê krîzê de ya kobû sedema belavbûna alozî berdewamiya dagirkeriyê piştevaniya terorê û perçebûnê her wiha ferzkirina çanda da Türk a biyanî li ser civaka Sûriyayê. Îro Tirkiye hewl dide ku qada dagirkeriya xwe berfirehtir bike û rasterast gefên êrişkirina Bakur û Jelatê Sûriyeyê dike û hewl dide ku aramiya deverê bi hemû awayan têk bibe mîna bikarîna dronan û armancîgirtina kesayet û raderên vê qadê. Helbet ev bihaneyên sivîk ên ku Tirkiye behsa wan dike weke herêma ewle û vegerandina penaberan di pratikê de li ser Sûriyeyê û gelên wê herêmê. Her wisa van herêman ji neşecihên wê yên resen vala bike. Mîna kiryarên xerab ên ku li Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî pêk aniye. Lewma herêma me bi metirsiyên mezin rûbirû maye. Pêwîst e ku çivakan navdewletî li hemberî van gef û kiryaran bêdeng nebîne. Ev giryanên Tirkiye li herêmê dê derfetê bide ku bi hezaran malbat û teroristên Daişê birevin û vî awayî dê armancên Daişê ya di vegerê de û pêkaniya tiştên ku di zindana pêşesaziya Hesekê de bi dest nexistine pêk were. Nexasim asa belavbûna wê û vî awayî ji bo tevahî cîhanê metirsiyên mezin çê dike. Em weke mamoste û karmendên zangeha Rojava û deseya perwerdê van gef û çavsoriyan bi tundî şermezar dikin. Em ê bi hemû derfetên xwe destkeftiyên gelê xwe û rêgezên şoreşa dîmokratîk biparêzin. Em ê van polîtîkên dagirkeriyê yên dewleta Tirk û çeteyên wê bi tu awayî nepejirînin. Em ê parastina herêmên xwe bidomînin. Em ê rê nedin Tirkiyeyê ji bo vegerandina Daişê û metirsiya li ser ewlekarî û aramiya herêmên me careke din peyda bike. Berxwedan jiyana bimre dagirkerî, bimre îxanet bijî Kurd û Kurdistan zangeha Rojava deseya perwerdê û firkirinê